Saleke bi ser banga Birêz Ocalan re derbas dibû. Di nava vê salê de daxwaz û bendewariyê gelê Kurd ê we pêk hatin? Walla tim û daîm em tim û daîm ê me serokatiya me tim û daîm fedakarî dike lê ew ê qarşî sankî tedê car caran maro digirin bin çavan hinkî polêsê baş dibin hinkî jî xedar dibin. Mesela em bêjin ortaxê hikûmatê Gotinê pir balkêş dibêje û paşê bingahî wî tune ye. Yanê dibê gerek nizanim serokatî bê berdanê, gerek Serhetî ew bitûnê wan bê berdanê. Beledê başqanê gerek ciyê xwe bigire. Ê bav bav ma te wekî te ortaxê îqtîdarî. Ana ez bim ez dibêjim wallah ha bigire Xarê xwe bigire em êdin bi hev re nalîzin. Madem kî gotinên pere nake. Ya tu hikûmetê ne go ne hikûmet im. Madem gotinê te pere nake nebêje. Dek tu dibêjî bir ciyê xwe bibîne. Yani nizanim ji wana maro tiştek bawer nake.